Dayken Şemiye di salên notî de bi şerê dijwar ku li Herêma Kurdan dest pê kiribû û pişt re bi sedan kes di bin çavan da hatibû wendakirin, çalakiya rûniştinê li qada Galatasarayê dest pê kiribûn. Her çiqa skiryarê wendahiya nediyarbin jî her yek bi çîrokek wenda bûbûn. Yên ku ji mala wan birin, yên ku ji karê wan û yên ku li rê. Ferhat Tepe notu sisiyanda, 1930'da ji bedîsî birin. Wî bin çavan da deh roj piştê deh rojan cenazeyê wî daneme. Kurê min Özgür Gündem muhabirî bû, qestecî bû. Wî zî failî meçhûl cinayet gotin. Belê failî meçhûlê wan bellî ne. Me yek û navê wan zî hebû, me navê wan zî got. Me got ev yani awkê wan têda heye, sorunliyê wî ravandinê haniye. Kurê min bi wî awayî birin qetil kirin. Dayken Şemiye ji sala 1995 vir ve ne zivistan, ne berf, ne baran, ne ji germa havînê. Her Şemiye li qada Galatasarayê ji bo aqibeta wendayê xwe bipirsin, 21 salek ku tenê bi daxwaza kuştinên di bin çavan da bila bidawî bin, aqibeta wendahiyan bila were eşkere kirin, berpirsên wan bila bê dîtin û dadkirin kom dibin. Em notu pêncan heta niha li birin 600 hefteyê me çêbû. Yani daxwaziya me sadece diya bû. Em dixwazin kesineyê hundakirin, ê ku hatine hundakirin jî katilê wan werin derxine ortê. Dayken Şemiye her Şemî li qada Galatasarayê çîroka wendayek vedibêjin û daxwazên xwe dubare dikin. Her wiha Dayken Şemiye yên ku her Şemî li qada Plaza de Mayo ya Arjantinê kom dibin, ji bo hevgirtinê jî peyama xwe ji Dayken Şemiye yên qada Galatasarayê re şandin. Hêjayê gotinê ye yên ku li ser pirsa aqibeta kesên wendayî salên notî bûn jî nehaketin refê ku kiryarê wan nediyarin. Ji wan yek serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî bû ku sala par li Amedê hat kuştin, di rûniştina şesedî de hat bîranîn. Piştî şerên li Herêma Kurdan wek salên notî Kurd dibin çavan da tên wendakirin. Çiya banî ganiye xwarê gundê me şandiye malê me şandiye malê me şewitandine. Çoluk çocuğê me kuştiye di dize dixwe dide hevalê xwe. Em jî pir perişan kirine, em çi bêjin xwişka min. Ewa zulma serê me xeserî gavir nabe. Bira xelkê me çavê xweke bana binivîse. Bira Kurdê me çavê xweke bira Kurdê me haş xwe hebin bira wî xwe bidin xwe bira Erdogan savunmiş nekir. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul. Nivîskar Fexriya Atsay tevî ku ne endama Sendikaya Mamosteyan Eğitim Senejî bere demekên ji aliyê Hêzên Evlêkariyê Tirkiye ve hatibû bincav kirin. Nûçegan me Xedîcan Farqîn ev raport li ser rewşa Atsay amade kiriye. Li gorî daneyên Komela Mafê Mirovan di pêncî rojên rewşa awarte de li Tirkiyeyê 40,000 kes hatine desteserkirin, 20,000 kes hatine girtin. 80,000 kes jî ji kar hatine dûrxistin. Ku di nava wan de bi hezaran mamosteyên Kurd jî hene. Heta niha bi dehan mamoste hatin desteserkirin û bi dehan jî hatin girtin. Piraniyê van mamosteyan endamên Sendikaya Eğitim Senine. Lê mamosta zimanê İngilîzî Fexriye Atsay ku ne endamê sendikaye û bi berhem û wergerên xwe tê naskirin, ji kar hat dûrxistin û rojê şemiyê jî hat desteserkirin. Yani sedemak az İzmir'e mezun bûm Lîseya ji Kurdistanê ew tenê diya min e. Ji ber rewşa awarte evûqat jî nikarin heta 5 roja harin dîtina wê. Fexriye Atsay heta niha 15 kitêbên ser Kurd û Kurdistanê ji zimanê İngilîzî wergeran de Kurdî û Tirkî. Hemî berhemên wê ji weşanxaneya Avesayê hatine çapkirin. Rêvebira weşanxaneya Avesayê a Şaxa Amedê Songül Duraker ku di heman demê de hevala Fexriye Atsayê dibêje ew heyrî maye ku dema bihîstiya Fexriye hatiye binçavkirin. Tiştekî pevretune, tiştê siyasî ye îdeolojîk aslında ne ku alaqayê tiştekî tune rewşên bîr xwe û li ser Kurdî kar dike. Lê wekî din bi îdeolojiya re birêxistina re tiştekî ku bi şîddetê re alaqedar alaqayê tiştekî nîne. Aynı wisa Fexriye Eldazî wan meselede wan roja ew mamosteyê girtin bû sembolekî çünkü alî şiddetî, alî îlegalîteyê tu ew wî tune ye. Tiştekî piçûk jî dikarin suçlar bikin. Kovarekî îdare dikin karin bêjin. Karin bêjin tu ji bo doza Kurdistanê dixebitî ew karibin. Karib divê tu jinekî pêşketî Kurdistanê da ew ji bo wî serfiraziya ji bo me gije. Geyr karin bêjî tu pir çalekî dikî
فقط نکارم بیه تا بی حقوقی کریه تا تعدای کریه تا بی وصلی کریه ام قبول ناکن یعنی او بخو شخصیت اوی دستور ناده که وان تشتان بکن صدق زیلان دەزانین کو نەها ڕەوشەکە بێ عەدالەت هەیە و بە حەزاران کەس لەسەر سەرکردنێ و گرتیگەه تژینێ نەش تژەبوونێ بوونە و نەبدەهان بە حەزاران کەسان بگرتانە نها تاني التجارة تاخذ قاسي رشبين نبوبهم من صالة نوتيجي جيانا صالة برين هاجي من جاي از ديار بكر دجي ما فرد صالة هاو قاسي از بهيفي ورشبين نبوبهم خەجیجان فارقین دەنگی ئەمریکا ئەمێد